Berêz Îhsan Amêdî şirovekarê siyasî em bikin pawekî rasta xwe dê di gel me de beşdokê. Gelek spas mamosta Îhsan ku hîn di gel me dane. Yaş hemî eve yaş pisyara hemî master eve ye. Boçî boçî Kurdek aliyekê Kurd ku xwe bi Kurd dane xwe Kurd werwer dane xiyaneteke wisa mazin kir ku sedê 51 axa Kurdistanê bête firotin ji destê Kurda biçit. Helbet xiyanet nav Kurda da em şê bên diyardek kevn e. Hemîşe bi zawet şoreşgêrî û rizgarîxwazê di Kurda tûşî xiyanetê bûyne. Layanekî yan çend kesaneka duberekiyeka çêkirî û piştî hingî berev layê dijminiyê diçûyn. Webe îhtîmale bo vî layanê navhêketiyê de rastî bo wan bomaweyek e. Yani îhtîmale em şên bêjîn tiştekê mîratgirtiye bi wan hatiye yanî ne tiştekê xerîb e. Biraderekî gotê ala esas wekû nuqteka reş e di nav çavê seranên êketiyê ve ev xiyanet e. Mişkîla nav êketiyê de ev nuqtê reş diyar nabin çimkû ser û çavê to hemiyet reş bûn di xiyanetê de. Yanî hindê reş bûn Ne xiyanet e ku dosê. Eger tu dest pê bike îhtîmal e hej bîdayeta Barzaniyê Nemir partî çêkirî ew layanê ku hatiye di nav de ewilî qebîl nekir partî çêbît. Her hate di nav de salê 50 de dest pê kir duberekî çêkir. Sala 64ê berew Îranê çû. Sala 66ê berew hikmetê çû û rehmetî Barzaniyê Nemir efûyeka giştî da gotî werne ber rêzê miletî. Ev ca jî Firseta wextê her keftî careke dîtir bi dest xwe vê tê rêkxistinek çêkir her dijî şoreşa miletê, dijî xebata rêzgarîxwaza miletî kefte sengerê dijmina da. Ir salê di heftiya de heta sala em şên bêjîn 87ê ku rehmetî Îdrîsê Canemerg ajbûna niştîmanî digel wan pêkînayî. Îhtîmala sal neçûye komeka şera ne digel partî, be digel lî hemî Grûpên siyasiyet Kurdistanî şerê kirî. Kewate yanî em çên bêjîn begrawendê wa begrawendekê xiyanetê bûye. Yanî haziriyek defa hebûye hemî gava bo bercewendêt xwe et hazir bin. Ji xendeka miletîniyê, ji xendeka kurdperweriyê derbikevin, çune di xendeka xiyanetkariyê de bû hindek destkeftî ya. Mamosta ez ez axivînê te wisa têdigihim madem qonaxekê de em dê Aha, madem tiştekê wîrasî ye, metirsî dîsa jî hene eger dest wana bikeve dê xiyaneteke dî bikin. Eger vê carê bikin dê li kî ve bikin? Bo nimûne. Helbet ema eva xîtaba we ya vê carê bêhna xiyanetê lê difirîtin. Çunke em ê proseka hilbijartina dê bêjin dikeyn. Em ê her yek lazim e bernameyê xwe bêjin. Me divêtin ez çime hilbijartina karekî, xizmetekî bo vî xelkî bikim. Me divêtin welatê xwe avedan keyn, welatê xwe aram keyn, me divêtin pêk ve kar bikeyn. Lê xîtaba wan xîtabeka herifandinê bû ya rêkxin yanî xîtaba şerî bû. Yanî xweşbextane camêrekî wekî Serok Barzanî rastî kesanekê yê pêz yê eku dibin aqil yê serxwe kontrola wezî kir eger ne ewan şer dixwast. Ewan şer dixwast hez kir pîlaneka dî bihête gêran her eslen hilbijartin nehêne kirin. Lê Siyaseta hekîmana ya Serok Barzanî kontrola hemî hate kirin, nehêla karvedaneka partiyane çêbîtin beramber wê xîtab. Xîtab xwe ew xîtaba ewan bilind kirî xwe bar bike xîtabeka ya ya xiyanetkariyê bû. Berinde ew ewal ewal Kerkûkê wa kirî li divêt em ji bîra xwe bîn nebe berî her tiştekî. El şanzdeh Oktoberê wa xiyanet berî hem tiştekî el xîna şehîdê xwe kir. Wel Kurdistanê û bi zava rizgarîxwaza Kurdistanê kir. Kerkûk rizgar bûbû, destê Kurdan de bû. Miletê Kurd gelek qurbaniyet dan pênavî rizgarkirina Kerkûkê. Şoreşa Eylûlê me qurbaniyetê vekire gorî Kerkûkê. Il piştî rûxandina diktatoriyetê Kerkûk vegeriya ve. Piştî şerê DAIŞ û referandûm hatiye kirin xelkê Kerkûkê, xelkê deverê dîtirê derveyî îdara Herêma Kurdistanê hemiya gotî 93 sedê gotî belê em gel serbixweya Kurdistanê ne, em parçekên ji Herêma Kurdistanê de. Kewate tu xiyanetê li rê ya miletî dikey, tu xiyanetê li xîna şehîda dikey, tu xiyanetê li armancê rizgarîxwazet neteweya miletê Kurd dikey, pênavî çi? Pênavî hindek destkeftiya bo grûpekî bi tenê di nav hêzekê de. Em hemî zanîn nav rêzê têketiya niştîmanî de gelek niştîmanperwer û kurdperwer ku pêşmergê di qehreman hebûn. Me dît heta. Gelek ji fermandê wana dikire girî ça Kerkûk û Samsunayî bihête firotin hindek kes îstîfadeyê biket. Erê pa em çi bêjîne deykê şehîda, em çi bêjîne vî miletî. Ca mamoste Ehsan ez vêrê pirsiyarê bikim yani rastî ew xiyanete helkeftek bî bi wana dest ket yan jî pîlaneke dîr û dirêj bîye ji mêjek kar ser lê hatiye kirin yanî heta beriya biryar li ser encamdana referandûmê jî bête kirin çunkî piştî referandûmê taybetî jî diviya ba gelê Kurd hemî pêk ve yek ban ne ku aliyek hat ba xiyanet li wana kiribû evên ku biryar li ser serxwebûna Kurdistanê dayîn. Helbet referandûmê welê kir yanî kesekî hîcetek nebû dengî bo referandûmê digel wekû hêzê siyasî digel referandûmê nebîtin. Miletî jî gotî belê yanî milet 93 sedê xelkek bêjtin belê manayê çi kesek me bêjîtin ne. Grûpê siyasî hemî neçar kirin xwe bêdeng bikin. Lê ez çên bêjime te ev pîlane piştî şikestina DAIŞ mixetetê pîlana radestkirina wê menteqê îşlayê hindek karbedestê Îranî gel hindek karbedestê Iraqî gel hindek seranên tazeyên êketiyê pîlan bo hate gêran. Taben bo melumatê te ew digel referandûmê jî nebûn. Bes çinku îrada miletî bo referandûm destpêşxeriya Serok Barzanî bû bes îrada miletî bû. Neşiyan beramber îrada miletî birastin. Berindê dilê kî de dij bûn. Bes çunku xelk digel bû û xelkî biryar da bo referandûmê. Lê wan pîlana xwe danabû. Berî ew kombûn berî hingî wextê li dukan jî hatiye kirin, bi rengekî kombûn gel cenabê Serok Barzanî û serkirdayetiya partiyê hate kirin ka dê çaşên kêşa çareser kin û Herêma Kurdistanê parêzin. Bes bin da ewan digel Îranê xetê xwe çunku hazirî hatibû kirin. Hazirî hatibû kirin li 14 heyvê ewî îmzayê hemî anku pêtiriya serkirdê têketiyê jî wergirtin. Bo çi wergirtin ew îmza? Ew îmza bi xwe belgeyê hindê ye ku belê mixetetekê tête danan bo dagîrkirina Kurdistanê bi taybetî wan deverê ku em şên bêjîn ku destûrî de gotiye ev he made 140 in. Kewate pîlaneke hatiye gêran li ber hindê ew şan rengek ji renga serkirdê xwe qane kin ku tewqî kin sibehî bine şirîkê di xiyanetê. Teman dev da partî jî mijîl kir wek ku gelek cara cenabê serokê û serkirdayetiya partî gotî me qet teweqe nekiriye piştî vê serbora me û piştî hinda qurbaniya em bibînîn layanekî herê giringê xwe danîtin şirîkê Herêma Kurdistanê ew desthilata Herêma Kurdistanê re bîtin xiyanetêka wisa biketin û jinî hazir bibîtin 51 sedê ji xaka Kurdistanê ji wana Kerkûka ku em bên dilê Kurdistanê ew dibêjin Qudsa Kurdistanê ye teslîmî Îraniya û teslîmî Mamosta Ehsan nika ya ya giring ew e te jî daxwina xwe da kir yanî metirsî hene her dema yanî bi wana helkeve ew dê xiyaneteka dî kin ew dê parçeka dî ya erdê vê Kurdistanê firoşin. Çi bê te kirin da ku xiyaneteke dî ya hosa çênebe? Ev ji milê divat xwe xiyanetê bikin çunku ya kirî. Eger em me gotê me çend mihetekê dikêm kirin bes bawer bike eger eger tu dest pê bikey ji çêbûna Yeketiya Niştîmanî û hêve jî we piştê çêkirina Herêma Kurdistanê jî çend gerê şerî yê di nav xwe yê digel hemiya kirî. Kewate ev et hazir in xiyanetê bikin her wextê ku dît ku berjewan dawaya tundê da şerê layenekê siyasî bikin an şerê Herêma Kurdistanê bikin an Herêma Kurdistanê xwe jî bikin. Ya giring e bo me li Herêma Kurdistanê de bo hûn dê em şeyin îlzamekê çêkein. Hemî layen pê pêgîr bibin. Cenabê Serok Barzanî di hêt xitaba xwe de tiştekê gelekê baş got. Em hemî layen ew tiştê wî gotî nebû partiya ye. Bi hemî laya baş e. Me piştî hilbijartina herêmek divêt, me piştî hilbijartina hikûmetek divêt, me piştî hilbijartina hêzeka pêşmergeyê divêt, me piştî piştî hilbijartina em dê destê aştiyê bi hemî layena dirêj dikeyn, bo hindê em hemî pêk ve ê pêk ve em xizmeta Herêma Kurdistanê bikin. Daxwaz Perlemanê Kurdistanê yekem hingava bihête avêtin destûrek bo Herêma Kurdistanê bihête danandin. Helbet ev destûre bihête danandin êk ji xalê herê giring e bo Herêma Kurdistanê. Destûr werdiketin sibehî tu seranê ku xiyanetê dikin kî bîtin? Yê xeletiyeke wisa biketin bikevîte dixana xiyaneta mezin tu bi deya dadgehê û hikmê miletî ê bi ser de bisebînî. A niho jî me li Herêma Kurdistanê destûrek heba yan mîseqekê milî me heba yê pêgir layene siyasî ve da ev rûke jî ewan seranê xiyaneta 16 Oktoberê kirîn. Kêşîne dadgehê û hikmê miletî de di ser de sepînîn. Bes nûke çiku destûr destûrê Iraqê ye. Îhtîmal e mefhûmê me bo bo xiyanetê wekû Herêma Kurdistanê cida ye mefhûmê destûra Iraqê bo xiyanetê de. Ew li vêrê wexwe wekû pencerekê lê dibînin lê derbas bibin. Bes sibehî destûrê Herêma Kurdistanê bihête danan, destûrek dihête pêgîrî pêkirin û hemî lawê gavê dê karî pêken. Êdî Dê yasa hête bi cih înan goreyî destûrî wê gavê êdî hemîla dê tirsin xiyaneka dîtir pî rengî bikin. Gelek spas birêz Îhsan Amêdî şirovekarê siyasî payekî raste xwe ji Duhokê yên gel me dabûn. Spas bû.